Gulê roja betlaneyê radibe, pêşî diçe destşoyê, dev û rûyê xwe dişû û diçe badê û bavê xwe. Roj baş dayê, roj baş bavo, dibêje û diçe rûyê wan maç dike. Piştî taştê bavo radike rojnameya xwe û dixwîne. Diya Gulê jî sifra xwarinê dide hev. Gulê jî diçe odeya xwe û amadekariya xwe dike. Îro rojbûna hevaleke Gulê ye û li mala hevala xwe wê hemû bicivin rojbûna hevala xwe pîroz bikin. Gulê ji hevala xwe re diyariyek gelek xweş kiribû. Gulê dizanîbû ku wê hevala wê jî ji vê diyariyek gelek hez bike. Gelo Gulê ji hevala xwe re çi kirîbû? Hûn jî mereq dikin, ne wisa? Erê wale, ez jî mereq dikim. Havayên diyariya Gulê ev pirtûkeke çîrokan e. Gulê ji pirtûkan gelek hez dike. Dizane ku pirtûk mirov bi pêş dixin û zana dikin. Ji ber ku ew ji pirtûkan gelek hez dike, dizane ku wê hevala wê jî ji pirtûkê gelek hez bike. Gulê hemû amadekariya xwe kir, cil û berkên xwe li xwe kir. Ji ber ku derve sar bû, Gulê cil û bergê stûr li xwe dikir. Gulê zanîbû dema ku serma be, mirov cil û bergên qalind û stûr li xwe dike. Ji bo ku mirov nexweş nekeve, ew cil û berg mirov diparêzin. Gulê piştî amadekariya xwe diqedîne, devê şibakê ve dike û li derve mêze dike. Gelo baran dibare? Gelo pêwîst e ku ez sîwana xwe bi xwe re bibim. Dema Gulê derê şibakê ve dike, bêhneke xweş û paqij dikeve hundir. Gulê wê demê fêm dike ku divê mirov car bi car derê şibaka odeya xwe veke, ta ku hewaya xweş û oksîjen bikeve hundir. Gulê bala xwe didê ku baran nabare û hewa xweş e. Lê dîsa jî dibe ez ê sîwana xwe bibim. Dibe ku paşê baran bibare. Gulê hemû amadekariya xwe kiriye, êdî dikare derkeve û here. Dema ku derdikeve ber derê, li diya xwe û bavê xwe ve digere û dibêje: Wî qasî bi xatirê te dayê, bi xatirê te bavo. Dê û bavê Gulê jê re dibêjin: Li xwe miqatebe, baş e Gulê can, di kêleka rê de bimeşek, bo ku tu xwe ji wesaîtan biparêzî. Gulê dema derkete derve, weke ku bavê wê gotibû, ew jî di ser peyareyê de dimeşiya, yanî li keviya rê dimeşiya. Piştî demekên gehişt mala hevala xwe. Hêdî hêdî hemû heval hatin. Piştî ku pasta hat, hemû hevalan bi hev re li çepikan xistin û hemû hevalan diyariya dan hevala xwe. Lê diyariya herî girîng ya Gulê bû. Ji ber ku Gulê ji hevala xwe re pirtûkek gelek xweş diyarî kiribû. Hemû heval bi hev re lîstin û dîlan girtin û kêfxweş bûn.